Rawangeha Sûriya mafê mirovan dibêje ku duh piştî nîvê şevê balafirên şeriyên İsraîlî rejîma Esad û milîsiyên Îranê û Hezbollah li gundewarê Hims û Şamê armanc kirin. Li gor hûrgiliyên ku Rawangeha Sûrî bi destxwe anî ku 10 xal li derdora Şamê hatine armanc kirin. Ew jî firqeya yekê li Kiswê başûrî Şamê, baragehên pasewanê Îranê li lîwaya not û yekan ew jî başûrî Şamê, navenda lêkolînên zanistî li cemraya gundewarê Şamê û bistanên di navbera Cideyê Tartûz û Sihnaya de li gundewarê Şamê. Di encama wan êrîşan de ziyan gihane mal û milkên welatiyan, tevî birîndarkirina çendîn sivîlan. Herwiha balafirên İsraîlî xalên leşkerî yên bi ser Hezbollah Libnanî ve li bajarokên Qara û Filêta li Qelemona Rojava armanc kirin. Di encamê de agirên mezin pêk hetin piştî texîna embarên çekan. Rawangeha Sûriyê da zanîn jî ku seyareyên ambulansê bi awayekî berfireh bi ser deverên armancgirî de diçûn, ku tê wateya ketina birîndar û kuştiyan di nav rêzên endamê Hezbollah de. Herwiha got ku balafirên İsraîlî navenda lêkolînên zanistî li gundê Imhareteyn li gundewarê Rojavayê Himsê armanc kirin. Tevî balafirxaneyeke leşkerî li gundewarê başûrê Himsê, yek û çekdarên Hezbollah û Îranê lê dimînin û di encamê de birîndar ji her du aliyan ketin.